Gel nûçegihanê xwe li Bochumê Şêrwan Îbrahîm. Şêrwan destpêkê bi me behsê çe çi zanyarî hene li ser êrişa Şemendefirê bike û dîfa diçîne babetê dî. Belê kekê diyar li dorî ev êrişa ku îro di Şemendeferê de di trênê de çêbû heta niha tu agahiyên nû nehatine eşkerekirin dibe ku vedigere li ser sedemên Emnî bi tenê ew bûyerên ku hatine belavkirin ji aliyê Wezîra Navxwe ya Wîlayeta Holstein ya ku ev bûyer tê de çêbûbû. Wek em dizanin wek we bas kir trên ji bajarê Kiel yê bakurê Elmanya ber bi Hamburgê ve çû ku navbera wan nêzîkî 100 kîlometre lê di nav rê de li nêzîkî bajarê Brêşkês de stasyoneke biçûk li wê der hebû kesekî êrîş kir û heft kes kirine armanc ku di do ji wan canê xwe ji dest dan, pênc jî birîndar in. Lê heta niha nehatiye naskirin li gorî daxuyaniyên fermî ku gelo ka ev êrîş bi tenê ji bo hinek meremên terorîstî û rêxistinî ne yan jî nexweşiyeke derûnî ye yan jî nakokiyeke komelatî ye ku gelo ka ev ê kujer Ev kesên ku armanckirî ew bi xwe dixwestin destnîşankirî bûn yan heme bi awakî eşwaî em bêjin êrîş kiriye da ku bi tenê probleman çêbike. Heta niha nehatiye diyarkirin. Li dor nasnameya wî kesê kujer ku dibêjin dibe ku ev kes helgirê nasnameyeke Sûrî be heta niha tu daxuyaniyeke fermî li dor vê yekê nîne. Bi tenê rojnameya Bild ya Elmanî li zarê çavkaniyekê ew girtibû ku guman heye Ev kesê ku êrîşkar Sûrî be lê heta niha bi awakî fermî nehatiye testkirin û ne temen û emrê wî jî hatiye diyarkirin, tenê ew e ku hatiye destgîrkirin. Li aliyekî din jî guman hebû beriya çend rojekî piştî şewitandina Qurana Pîroz ji aliyekî tundgir ve li welatê Swêd hinek şirovekarên emnî bal kişandin ser wê yekê ku dibe hinek ajawegêrî yan jî êrîşine terorîstî li hin welatên Ewropî çêbibin. Hinek belkî vedigerînin guman dikin ku girêdana vê bûyerê wê bûyerê ve hebe, heger ku piştre hate tekezkirin ku daxwazina terorîstî li piştî vê kirdewê hene. Lê wekî din tiştekî nû nîne. Û ji bo mijara din em biçin nav wê yekekê diyar. Bo behsê wê mijarê Şêrwan, mijara şandina tankan ji layê Almanya bo Okraynayê, ew tank Leopard 2 yanî hindek jêder dibêjin ku şeş tank in û hindek jêder Dibêjin 14 tank in. Erê giringiya van tankên Elmanî ji bo Ukraynayê çi ne? Diyar berî giringiya wê ew hejmara wan ji 12 dewlet e yek ku pêşkêş bikin. Li hin cihan belav bûbû li ser daxuyanên fermî ku 12 tank in ne bi vî awayî ye. 14 tank bi tenê Elmanya bidê lê 12 welat dê va tankan pêşkêş bikin. Hejmara wan bi hemûyan bi hev re Em dikarin bêjin teviyê 30 tankên Abrams yê yê Amerîkî digihine nêzîkî 100 tankî, 100 debaba zirîpoşk yê ku bêne pêşkêşkirin. Lê giringiya wê di wê yekê de ye ku ji destpêka êrîşa Rûsya li dijî Ukrayna gelek nerînên û şiroveyên serbazî hatin şikerandin ji ber ku Ukrayna berxwedaneke gelekî baş di rûyê arteşa Rûsî de kir û ji roja yekem ve daxwaza van tankan dike. Elmanya ne bi xwe pêşkêş dikir, ne razî bû dewletên din yê ku jê kirîne pêşkêş bike da ku problema di navbera hevpeymaniya NATO û Rûsyayê de kûrtir nebe ji ber siyasetên Elmanî. Lê ji ber ku fişar gelek li ser hikûmeta niha ya Olaf Scholz hebûn ji nav û dervê Elmanya, êdî gihiştine biryara dawî ku erê kirin li ser vê yekê ku ev zirîpoşk, ev tank bêne pêşkêşkirin. Giringiya wê ew e ku li gorî şirovekarên serbazî ew e ku tankên Leopard zwei, Leopard du yê herî bihêz in li ser asta hemû cîhanê li gorî tankên guhayî. Nexasim ev ê ku em bêjin modela ku vi her du salên dawî çêbûa. Lewma bi rêya va tankan êdî arteşa Ukranî dikare korîdorekê ji aliyê Donbass heta ku bi dûrgeha Qerem veke û dibe ku bigihê heta bajarê Mariupol yê ku li jêr dagirkariya Rûsî de di dema niha. Her wiha dikare ew cihê ku ew tank lê rawestin Êdî sînorekî polayî, sînorekî asî yê arteşa Ukranyayê çêdibe û rêxweşker e ji bo arteşa Ukranî dema ku her demekê êrîşê bike wê bike. Nexasim di demekê de gotê gotin Rûs piştî va şikestinê wan hewl didin ku bi şêwazeke nû di bihara bê de ka meha Adarê yan Nîsanê êrîşeke dî bikin. Hebûna van tankan wê yekê radiwestîne ku Rûsya nikare We û êrîşa çaverêkirî bike ji ber ku ev tank wê nikaribe. Û dibe ku guman jî heye ku NATO. Wekû mercekî yan Almanya li ser Ukrayna kiribe ku ev tank bi tenê ji bo bergiriyê ne, ne ji bo êrîşkirina ji bo nav xaka Rûsya. Ji ber heger rê bidinê de dibe ku li gorî şorovên serbazî bike. Belê diyar. Belê Şêrwan Îbrahîm nûçegihanê me li Almanya dest xweş.